دهۆک یەک ji parêzgehên Başûrê Kurdistanê û navenda parêzgeha qezaya Duhokê ye li navçeya Badînan navdar e. Dikeve panahiya navbera zincîrên çiyayên Şendoxa li Başûr û çiyayê Spî li Bakur û çiyayê Mamsîn li Rojhilat. Li gel Bakur û Rojavayê Kurdistanê hevsînor e. Gelek şûnwar û vekolînên şûnwaran lê hene. Li Duhokê gelek senterên rewşenbîrî û zanîngeh hene. 27 Gulana 1969 bû parêzgeh hejmara nişteciyên wê bi bêhtir jî 1.600.000 kesî tê texmînkirin. Li vê parêzgehê Kurd, Kildan, Aşûrî û Ermendicîn her wiha nişteciyên wê peyrewên olên İslam, Êzdî û Kiristiyanî ne. Yek ji bajarên dilgîr ên Herêma Kurdistanê tên naskirin, li parêzgeha Duhokê heft qeza hene ku ji qezayên Duhok, Zaxo, Akrî, Amêdî, Sêmêl, Şêxan û Berdereşê pêk tên. Duhok bi bajarê pêkvejiyanê tên naskirin. Ji bîlî wê yekê jî ew parêzgeh bi navenda girînga koçber û penaberan tê dîtin. Piştî şerê Daişê her wiha şerê çend salanê Sûriyê bêhtir ji 1 milyon koçber û penaberî ji netewe û olên cuda berê xwe dane wê parêzgehê û li çend kampan hatine niştecîkirin. Bi dirêjahiya kabîneyên hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek projeyên mezin ên weberanînê li parêzgeha Duhokê hatine encamdan. Weke yekê ji parêzgehên Balkêş tê dîtin ji bo geştûguzariyê. Li gorî amarên geştûguzariya Duhokê nêzîkî 900 cihên geştyariyê li wê parêzgehê hene. Ji çend salan ve hewl têne dan ku bibe paytexta geştyariyê ya Herêma Kurdistanê. Tenê îsal 45 cihên geştyariyê, xwaringeh, tilifrîk û parkên lîstikan ên weberanînê lê hatine vekirin. Sala 2019 rêdana weberanînê hate dan ji bo 245 projeyên weberanînê bi taybetî duwarên geştûguzarî û pîşesaziyê de. Tevî ku bi sedema vîrusa koronayê beşek ji wan projeyan rawestiyan e. Di pêşbirka xelata cîhanî ya bajarê aştiyê de ku ji aliyê rêxistina bajarvaniyan a sivîl a Holandayê ve sala 2019 ji bo bêhtir ji 35 bajaran li Başûrê Afrikayê hatibû sazkirin, Duhok finalîsta wergirtina wê xelatê bû. Tevî ku Duhok navendeke girînga geştyariyê ya Herêma Kurdistanê ye, lê li gorî amarên Wezareta Plandanînê ya Iraqê di salên 2014, 2016 û 2019 de bilindtirîn rêjeya hejarî û bêkariyê li ser asta Herêma Kurdistanê li bajarê Duhokê hatiye tomarkirin.